Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we bê. Belê em îro careke dîtirê di pey meha Remezanê de, navbira meha Remezanê de Em dîsa di huzûra we ne ji bernama Fiqh û Jiyan li ser ekrana Rehber TV. Em mêvanê we ne. Em we win çi li nava welat dibin, çi li dervê welat dibin. Em dibê selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we hemiya bê. Xudayê Teala we tev de muhafaze bike înşallah. Û di vê navê de malûma me Îda Remezanê jî paş de hişt. Ji bo ku em vêga têne huzûra we em dibêjin Îda wey buhurî ya meha Remezanê gelekî pîroz û mubarek bê û Xwedayê Teala Îdê hê xweştir ku derdê misilmana kêm bûbin û Xwedayê Teala bêxê nesîbê me û we tev de. Xwedayê Teala îbadetê we, rojiya we, xwendina we, limêjê we jî înşallah qebûl bikê. Me û we tev de bigerîne ji wan kesê ku bi hurmeta meha Remezanê xwe paqij kirine ji barê gunehê xwe. Belê temaşevanê hêja dîsa mêvanê min Seyda Mele Enwer e. Seyda jî hazir e, ew jî mêvanê we ye, huzûra we ye. Em ser navê we hemiya dibêjin. Seyda hûn bi xêr hatin, ser çavan hatin. Xêra Xwedê li we be. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be Seyda. Xwedê te sihet û afiyetê bidê. Xwedê ji we razî be. Belê gelî temaşevana, em bernama xwe weke her car bi mesela mey muhim, mesela Gazê, mesela Filistîn, mesela Mescidul Eqsayê em vedikin. Em vê meselê ji bîr nakin gelê temaşevana. Ev vî derdê giran, vî derdê hanêkî mezin em ji bîr nakin û heta em ji me werê em nadin ji bîr kirin. Îd jî bin, Remezan jî bin, em di çi halî de bin, Derdê me yê herê giran derdê Gazze ye. Lewra weke ku hûn jî dizanin li Gazzeyê qetlîam didomin, xwîşkê me, birayê me, zarokê biçûk, însanê bêquwet li qistexana de, li camiya, li mala xwe di her wextî de têne qetilkirin. Hê xwîna mislimana weke lehiyê li sikaka diherikê. Ev mesûliyeteke mezin e, ev barekî mezin e li ser me hemiya ye, wezîfa me didomê, gereke hesasiyeta me xilas nebê, gereke em neelmin dîtina van qetlîamê hanê ku weke ku tiştek tune bê, nebê parçek ji heyata me. Gereke em neelmin, gereke weke roja ewil em hesas bin, gereke weke roja ewil ev der derdê me yî herê mezin bê gelî temaşevan e. Îcar ji ber wî qasî em bi bîra hevdû tînin di her bernamê xwe de bi her wesîleyî em hevdû lazim e şiyar bikin qene ku em di vê xisûsê de wezîfê me yî ku dînê me li me kirine em wa wezîfê xwe ji bîr nekin. Di vê xusûsê de ez dixwazim xeberdanê bidime Seyda Mele Enwer. Seyda ez xulam win çi dibêjin ev derdê hanêkê, ev êşa hanêkê çend kelîma em dixwazin win qenaetê xwe ji me re bibêjin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mesela Xezzeyê zêde dirêj bû. Yanî me ji fedla Xweda, ji kerema Xweda, ji rehmeta Xweda bawer nedikir ku ewqas ew ê dirêj be, ew ê Xwedê Teala cezayê Amerîka bidê, cezayê Îsraîl bidê kê. Îja Xweda dirêj kir dêmek ew ê înşallah sona Îsraîl, sona Amerîka were loma ku Xwedê Teala misaade dide ji vê zulma wan re. Wê rojê televîzyonê de digot di deh roja de 322 heb sebî hatine kuştin. Yanê Îsraîl sirf qesta sebîya dike, qesta pîreka dike. Mesela wan dikuje di tarîxa dinyayê de tişkî awa çênebiye. Xwaze wê neslê xilas bike. Xwaze wê neslê xilas bike mesela dibên soy qurmî. Soy qurmî yanî mesela ana mesela Hemas ji xwe di binî erdê de ye wan nabînin. Mesela dixwaze ku van sebiya biqedîne, wê neslê biqedîne û kes ji wan nemîne. Ev ya jî Xweda dibîne, Xweda dibê wela tehsebenna Allaha gafilen amma ya'malu zalimun. Hûn zen nekin ku Xweda gafil e ji zulma zalima. Yanî ji zulma zalima Xwedê Teala dibîne û ne gafil e. Lakîn Xweda Eze we Celle Mesela di heqê Yehûdiya de Xweda dibê Feiza cae we'dul axiretî liyesû'û wucûhekum we liyedxulul mescide kema dexelûhû ewwele merretin we liyutebbirû ma elew tedbîra. Wexta ku cara paşîn were meriv zen dike ji ayetê kerîme îja cara paşîn e. Mesela du cara Îsraîl ew ê li ser riyê erdê îfsadê bike. Xuda dibê hûn ê du cara îfsadê bikin, hûn du cara alî bibin. Cara ewilî em ê hinkî îbadê xwe yê ûlû be'sîn şedîd miseredî serê we bikin. Fecasû xîlale diyarê ew ê di ara xaniya de we teqîb bikin, we bikujin. Îca feiza ca we'dul axîretî wexta ku cara paşîn were liyesû'û wucûhekum ji bo xatirê ku riyê we reş bikin ew îbadê me yê ûlû be'sîn şedîd we liyedxulul mescîde kema dexelû ewwele merretîn û ji bo ku ew ê daxilî camiya Qudsê bibin ew ê ji we bistînin çawa ku cara ewlî derketinekê we liyutebbîrû ma elew tedbîra Û tiştê ku li serê xalib werin ew ê tev îmha bikin. A wê çaxê wê ne xêr be ji we re. Yanê ana em ji rehmeta Xweda, mesela ji qudreta Xweda, ji kerema Xweda re vê we'da hanê beklemîş dikin ku Xwedê Teala yanê îbad kî xwe mesela îbadê Xwedayê ku ûlûbesî şedîn jî ji Hemasê, ji Îslamî Cîhad, ji Qesam Tuaylerî, ji Ensarullah misteheqtir kes tune ku vê întîqamê ji Îsraîl bistîne. Û ana ê ku xwe dane tehlûkê û mesela şehîd dibin û taet û îbadetê Xweda dikin û zikrê Xweda dikin ev in. Mesela ê dinê, misilmanê dinê tevekî li wan godarî dikin hema dibên bira şer mesela di qunmîşî me nedibe çi dibe bira bibe. Hêviya me ji Xweda heye ku Xwedê Teala ew ê yardimiya wan bike û Xwedê Teala ew ê sona Îsraîl û Amerîka bîne. Heta di ayetekî de Xweda dibê we îz teezzene rabbuke leyeb'esenne aleyhim îla yewmil qiyameti men yesûmuhum sû'el ezab. Tu bîra xwe bîne ya Muhammed ku Xweda Eze we Celle î'lan kiriye ku îsteezzena rabbuke leyeb'esenne aleyhim îla yewmil qiyametî. Xwedê Teala î'lan kiriye ku ew ê qewmkî miseletî ser Yehûdiya bike heta roja qiyametê ew ê leyesûmuhum sû'el ezab. Ew ê en ezabê şedîd bi wan bidin Tatirmîşkirin bi wan bidin xorin. İnşallah ew jî heta qiyametê ummeta pêxember e. Ev ummete bi îzna Xwedê û Xwedê Teala. Em hêvî dikin ku ew roj zû werin ser. Em jî hêviya me ji rehmeta Xwedê heye çiqas zulma İsraîl zêde ve ev roj jî ew ê zû zêde ve. Mihemed Minîr Xedban dibê çiqas İsraîl adimkî gavkî bi zulmê pêş de diçe û xwe ecelî wî nêz dibe. Îcar mesela ev zulma wî hatiye gihîştiye sona heddê xwe bi îzna Xwedayê Xwedê Teala ecelê wan bîne, ê Xwedê Teala wan îmha bike, ew ê Xwedê Teala wan ser riyê erdê yok bike. İzna Xwedê Seyda. Seyda misada we hebe zulam telefonê me hene me hêl Sakarya mêvanekî me ser xetê ye. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Sağ ol kardeşler ya şahım ya xêr. Xwedê xêrê bidê we jî rehmel dê û bavê. Kardeşler ez Sûrike min hewû. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Meriv pêşere ew ke banyo ke. Serî meriva temîza meriv ew destmêj bigre negre qebûl ya nawe. Yani mer serî meriva temîza meriv destmêj bigre ya ne nekê. Tu fehm bûyî? Fehm kir ez ê ji Seyda pirsim înşallah. Erê. Bîra me re dua bike. Emanetê Xwedê bin inşallah. Xwedê ji te re biya şeva me xweş Xwedê xêrê we qebûl ke. Mala we ava serçava serçava ehlen we sehlen. Dîsa ji Stenbolê mêvanê me li benda me ye. Alo. Alo. Bixêr hatin. Selamu aleykum xêra Xwedê li te û Seyda Mele. Selam ve rahmetullahi ve berekat. Xwedê xêrê bide we baş e. Elhamdülillah hem hûn baş bin hûn jî bi selamet in. Welle em baş in Xwedê ji te razî be. Me yekî me bêriya we û programa we kiribû. Bawer ke me jî bêriya we kiriye Xwedayê Teala Xwedê ji te ji we razî bê Xwedê kêmaya we tev de nede inşallah Teala. Ya ez navê xwe ji bo navê me Ewbekir Îlbey li Stenbolê Seydayê Melenwer min nas dike. Serçava. Têlafûna wî li cem me hera têlafûna wî ew bû. Pir tiştê niha anha pir Tiştê ku ez pê emîn im ez Seydayê Melenwer dipirsim. Têlafûna wî tune di vê rojê de min pir tişt dipirsî têlafûna wî dêş bî herhal. İnşallah hûn ê pey İnşallah hûn ê peyda bikin. Bi izna Xwedê inşallah Teala pirsa xwe bikin. Pir tişta jê hîn dibim em na pir ew ki qenaata min li wî rûdin wekî alimê gişta. Xwedê ji we razî bê. Pirsa xwe em dixwazin hûn bikin ji bo ku wextê me jî teng e qusura me nemeyzênin. Estağfirullah. Kerem kin. Pirsa min ew bû min sir min bîriya we kir û min vê kir min got bira Seyda Melena têlefona xwe ji min re bişîne. Ser çava, ser çava inşallah Seyda we Têlefona min cem Seyda hey bira ji min re bişîne. Ser çava emanetê Xwedê bin. Emanetê Xwedê be Xwedê Xêr selamet bin ser çavê me le sehlen. Seyda ev temaşevanê me got yekî ku mesela ji cenabetê serê xwe bişwê ma hewce dike ji bo careke tirê destmêj jî bigire qina ku li mêj bike. Wexta ku serê xwe bişo niyeta dezmêjê bîne ji xwe dezmêj binî cenabetê de hasil dibe. Belê sida. Mezhebê Îmamê Ehmed gere îlla niyeta dezmêjê bîne. Mezhebê Îmamê Şafî niyeta dezmêjî neyne ku destî bi ewretî nebe ji xwe di binî cenabetê de dezmêj heye tê hilanî. Mesela ji bo cenabetê xwe ser xorakê seyda mesela bi kurtayî bo temaşevanê me ji bîr nekin niyeta we ew kin çi ye seyda? Mesela niyeta we ez cenabeta xwe li tînim û ez niyeta ez dezmê jî digirim. Erê. Mesela wisa bêjî. Bes belê seyda Xwedê ji we razî be înşallah. Seyda Temaşevanekî me pirsî bû, dibê mesela em bêjin ez diçim ba demircî, çimentocî, ji min re lazim e. Ez dibê mesela hewqa ton demir bide min, hewqa weya ton çimento bide min. Ez perî wî nakê, hînga ku perê min çê dibin ez diçim. Ew jî ne ku weke roja ewil ka fiyetê wî çi ye ji min re hesê bike. Roja ku ez perî wî didimê de Fiyetê wî nake çi bê li wê goriyê ji min re ew kî dikê. Ev bazara hanê ku çi re bîne zola. Wela ev bazar di heft mezheba de. Dibê wexta însankî malkî bifiroşe gere zemanî wî bellî be, fiyeta wî bellî be. Ne bellî be ne dirist e. Mesela fiyeta wî ev qa ye û tê bi ev qa zeman de perê min bidî min. Lakîn Îmamê Ehmed Dibê biye urf, wexta ku mesela bêje ez ê tonkî demir bide min, heta pênc mehê dinê wê çaxê fiyet bi çi be ez ê fiyeta wî bidim te, Îmamê Ehmed vê fetwayê dide. Lakîn heft mezhebê dinê qebûl nakin. Baş Seyda Xwedê ji we razî be. Ji Şirnaq temaşevanê me li benda me ye. Alo. Şirnaq bi xêr hatin. Esselamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Merhaba şevere destê Seyda Duramî ser. Serçava, serçava, ehlen ve sehlen. Kerem kin. Seyda pasa me ka mirov dikare zikatê bide medrese an na û mirov bide medrese wê çi meqamê zikatê bide we Li vê dê welî hene ez Şirnex hene dibîjim û nikare bi zitî bi ji ber vê yekê ku ez ê Seyda bipirsim. Baş e înşallah em Seyda pirsim. Mînin xêr û xweşî Emanetê Xwedê bin xêr û xweşî bin Xwedê înşallah. rehetiyê bide. Ser çavê me ehlen we sehlen. Mûşê jî li benda me ye. Alo. Alo. Xêr hatin. Merhaba şev baş. Xwedê ji we razî be şev baş ser çava. Kerem kin. Ez ji Seyda dipirsiyam em di rojiyê de gava çim teravî li mêjê dikin. Em dibên ê şafî heta qezayê hebe nika teraviyê bike. Belê. Îja gava ku em niyeta xwe tînin em serqezayê tînin ya qezayê me çêdibe ya na sinet çêdibe. Belê. Em bi sêda pirsin inşallah û teala baş e? Baş e. Emanetê Xwedê bin, bi xêr û silamet bin. Serçavê min destê Seyda Radmûsin. Serçave emanetê Xwedê bim xêr û selamet bin. Temaşevanê me got Seyda got zekat mirov dikarê bidê medresa ku mirov bidê yanî bi çi şeklî yanî bi çi niyetê mirov bidê? Zekat dayîna ji medresa re hinka gotiye nabe. Lakîn mesela pira jî gotiye dibe Yusuf Qeredawî. Yusuf Qeredawî dibê fî sebîlîllah. Fî sebîlîllah mesela yek ji sinfê zekatê ye. Fî sebîlîllah dibê telebê medresa ku bixweyîne fî sebîlîllah ana êk zekatê bide medresa en ciyê qenc ew e. Mesela Wexta ku mesela meriv dide medresa, mesela ne ku bide teleba ji xwe teleba diçe. Ku bû medrese dîwarê medreseyê pê çêkin mesela sewaxayê pê çêkin dibê dibe û mesela fî sebîlîllah e di wê derê de telebeyê ku dixweyînin mesela Rêya Xweda mesela însana teşwîqî bal Îslamê va dikin. Yanî li wê diçe û en cî qenc jî ew e dibê. Belê ji xwe zaten hinga ku li teleba mesrefê teleba side. Ekseriyet li ez xulam îro ê ku dine medresa jî mesela mesrefê medresa çi ne? Xwarina wa ye, vexwarina wa ye, ihtiyaciyê wa ye, ceyrana wa ye. Mesela ku tu bidî medreseyê ku dîwarê wê çêkir. Herê. Mesela sewaxa wê û demirê wê û îş û ji wî hawayî jî Dibê lê diçe. Mesela ji Ewropa mektûb ji Yusuf Qeredawî re dişînin dibên li vir em dixwazin bi zekatê me medresekî yanî mesela bînakî çêkin ji bo ku gêncê ji Tirkiyê tên nekevin fihûşê. Nebikin pîsixê em li vir wan xweyî bikin û wan misafir bikin ji bo xatirê ku exlaqê îslamî wan bidin hînkirin em bi zekatê çêkin çawa dibê en Ciyê qenc zekatê ku din ew e. Fî sebîlîllah e, di rêya Xweda de ye. Mesela û nayê li wan gênca bikevin fisq û fihûşa Ewropa û wan hînî dînê wan dikin û ser dînê wan dêlin bê en qenc jî ew e û mesela alimê îslamê dibêjin zekat li medreseyê diçe li dîwarê wê sixul li teleba diçe ku li dîwarê wê çêkî sewaxa wê û demirê wê li wê jî diçe yani. Baş ser Xwedê ji we razî bê. Wanê li benda me ye. Alo. Efendim. Xêr hatin. Ya sabi bar baş. Kerem kin pirsa xwe bikin. Me xoca da tema xeber da dama. E kerem kin. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Min ê. Dengê televizyona xwe bigirin û pirsa xwe bikin em li we guhdarî dikin. Vêga win win di di televizyonê canlı yayınê de ne em dengê we dikin em li we guhdarî dikin pirsa xwe bi xêra xwe zûka bikin. Eva min e çend hev lawkê me rakê kurîn. Belê. Ama milet zaf me de uğraşmış dibe, zaf ew dike em bir türlü em li xwe rast nakin. Hûn çi dixwazin ji me? Em vaj hema duayê dixwazin me re yar bibin yardımcı. Tamam inşallah me seyda re bêjin bila ji we re dua bike baş e? Ey baba Xwedê ji razî be yanî em çocuğu em xwe mêj taetê xwe mêja xwe Qur'ana xwe de ew xwe. Tamam. Cîna yanî zaf gelê birayê min re uğraşmış dibe. Em em ê seyda re bêjin inşallah bila seyda ji we re dua bike bi zina Xwedê. Xulamê we teva ma. Manetê Xweda Xwedayê Teala wa salih bike ji vê gava Pêxember we teva razî be inşallah. Ser çava bi xêr selamet bin. Dîsa ji Wanê temaşevanê min li benda me ye. Alo. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Gelay sağ ol Seyda. Soriyek pirs kin. Kerem kin. Seyda diya min nexweş e. Rojiya nagire. Dê kefaretê ça bide? Tamam em Seyda pirsin inşallah. Gelek sabî xatirê we. Emanetê Xuda bi xêr û selamet. Ser çava ehle ve sehle. Belê Seyda temaşevanê me got hinek dibêjin mija terawîha heta ku qezayê mirov hebin mirov nikarê mija terawîha bike. Berî qesîngam terawîha dikin em niyeta qeza. Yani em bi ser pey îmam ew terawîha dikin em jî niyeta qeza tînin. Ma ev terawîh qebûl dibe qeza û Seyda çi dibêjî? Ana İmamê Şafî dibê mesela wexta yekî qeza yû hebin nikare sineta bike. Lakin İmamê Nevewî mezhebê İmamê Şafî İmamê Nevewî li piyaştiye. Dibê wexta ku yekî di van sinetê muhîm wek terawîha wek sinetê berî li mêjê piştî li mêjê bike welew qeza wî hebin jî dibe dibê. Çimkî roja qiyametê Xweda Ezze we Celle mesela pêxemberê me dibê yanî wexta ku însan nûr çe hizûra Xwedê hîsabê li mêjê pê re tê kirin. Wexta yekî ku li mêja wî hebe Deyndar be ji li mêjê re diçin meleyker diçin hizûra Xweda dibên ya Rebbî wela vî ebdê te li mêja wî deynî wî heye em çawa bikin? Xweda dibê binêrin ku sineta jî kiribe bi sineta Tamam bikin. Tamam bikin. Îcarê ji ber wî Îmamê Newewî dibê bi sineta jî sinetê muhîm tamam dibin lakîn bi şertê ku qezayê xwe jî bike. Îcar li mêja terawîha jî sinet olarak karin bikin li gorî Îmamê Newewî dibê û li gorî Îmamê Henîfî jî xwe karin bikin û Îmamê Newewî jî wê fetwayê dide karin sineta mesela terawîha bi sinet olarak bikin wexta ku qeza bikin qeza li dû sineta Yanê zeîf e. Mesela li mezhebê Îmamê Henîfî de ji xwe çênabe ku qeza li dû sineta bikin. Li mêja terawîh sinet e û li mêja qeza ferz e. Îca Îmamê Şafî dibê dibe ema tek bikin çêtir e. Li mêja qezayê xwe ter bikin çêtir e û Îmamê Newewî dibê sineta karin li dû terawîha karin bikin. Baş e, Xwedê ji we razî be înşallah. Ji Stenbolê temaşevanê me li benda me ye. Alo. Alo, selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem kim xêratin. Şebe baş inşallah. Xwedê ji we razî be. Hûn çawa ne hûn ji baş in? Wela baş e Xwedê ji te razî be. Ez tişkê diparsim xoce. Kerem. Hukmê qasko, ereba qaskoyê çi ye acaba? Karin sêda pirs kin. Tamam. Em ji seyda pirs kin inşallah. Tamam. Eyvallah. Serçava emanetê Xwedê bi xêr û selamet bin. Belçîka temaşevanê me li ser xetê ye. Alo. Seydem selam aleyke. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Merhaba ji we re hûn bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be hûn baş in rehet Xwedê ji we razî be. Ê ku ji dûr telefon dikin em zehftir ji we re dibê hûn bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Xwedê we muhafaza bike inşallah kerem kin. Seydem ez ê siwalekê ji we bikim. Kerem kin. Diga em salê carkê ku em têne Tirkî em înfaqê xwe me dane medresa Mihemed Elî Dêra Qîre felan. Belê. Ji îsal me nêt kiriye tiştek perê me dora sedkî heye em dê mê teva dine Filistîn. Em çawa bikin? Ve pirseke wekî ji me kir. Tamam em ê sêda re înşallah vê meselê xeber bidin. Baş e? Ê tamam sêda. De baş e. Xwedê we muhafaza bikê. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalê selava bin. Xwedê selametiyê bide inşallah teala. Ser çava ehlen ve sehlen. Seyda temaşevanê me go zarokê min kurîn hene. Demekî qey di nava we û eqrebayê wan nakide. Ew li goriya xwe dibê işte hesûdiyê ji me dikin weya xwe te dirûma me falan ka ew kî dibê dixwaze ku zarokê re dua bikin. Ji bo ku Xwedê wan salih bike. Xwedê wan salih bike, Xwedê Teala wan ji bela muhafize bike. Amîn. Xwedê Teala hîvîz û stara xwe bide ser wan Amîn. Û temamê Musulmana, zarokê Musulmana hemiya jî nefsa sêda. Musulmana Erê wala nesla me Xwedayê Teala muhafaze bike ji her şerrî. Wala îro nesl tehlûkê de ye. Tehlûkeke mezin. Xwedê Teala wan muhafize bike. Amîn ya Rabbî. Amîn ya Rabbî. İnşallah Teala. Dîsa temaşevanê me got diya min nexweş e û rojî negirtiye kefaretê rojiya xwe bila çawa bidê seyda hûn çi dibêjin ez wila. Wala kefaretê rojiyê mesela ku hebe 150 bide baş e. Yani ji bo her rojekî 150 weraqê. 150 ku tune sedî bide baş. Belê, baş seyda. Dîsa İstanbulê temaşevanê me gotibû Sêde ji bo kasko çi dibêjê di vê xusê de qenaeta we pirsî sêde? Wela kasko Wehbe Suheylî pênc mana jê re dizmêre. Dibê kasko mesela hem faîz dikevê, hem mesela qumar dikevê, hem bey'a mechûl e. Pênc mana jê re dizmêre. Mesela yekî ku kasko pere dide û dide şîrketê û Dibe ku ereba min qeza kir hûn ê werin çêkin. Û mesela ereba wî qeza nake û perî boş nediçe. Perî boş nediçe ava heram e. Û ku mesela pere bistîne jî ereba wî qeza bike mesela milyonkî daye 20 milyonî distîne. Ev ya hem qumar e hem faîz e mesela. Û hem jî bey'a mechûl e. Bey'a mechûl nizane ew ê qeza bike neke dibê nedirist e. Lakîn ana mesela Kuweyt Banka. Kuweyt Banka şek... Em bankê em bêjin va bankê ku bankê fînansê mesela em nav nebêjin belkî çêtir be. Mesela li gorî şerîetê li gorî şerîetê ew kiriye. Mesela banka temîn û teawunî heye. Temîn û teawunî mesela kitabê fiqhê jî fiqa esrî dibê sehîh e. Wextê ku temîna teawunî mesela ev sîgorta yardimleşme ku çê bike helal e. Ew jî mesela çêkirine. Mesela wextê ku pere Mesela ê ku ji wan distînin dibê ku ereba kê qeza bike em ê pê qereba em ê pê erebê temîr bikin teva îzin daye. Wezîfa qas xwe dike seyda ne wisa yanî di danê de efwan seyda ji bo temaşevan daha xweşik fêm bikin seyda dibêjê mexel inşallah fêm neke seyda dibêjê ev fînans banqê ku vêga hene li Tirkiyeyê îşleyîşeke way bi vî şeklî heye bi vî şeklî pera dine hevdû Weke îmece usûlî. Em bêjin tu didê ez dim ê dî dê ê dî dê vana têxine hewzekî de û mesela ê ku ji bo ereba xwe em bêjin sîgorta wê dabê ê ku ji bo xaniyê sîgorta xaniyê xwe dabê falan vana sîgorta dikin û gava perê ku mayî jî sona salê de li xwediyê wan nake bela dikin. Halî ji dela wê qas xwe bikin bila vê nake. Îca mesela ev ya şer'î ye. Mesela ji xweyê wan îzin dixwazin. Û mesela wexta ku mesela pere zêde bimîne ji wan re name. Ji wan re namîne. Ew pê mesela di kitaba de divê pê medresa çêkin ya camiya çêkin ya rê xêrê bikin îca ev ya divê em dîsa perê wan ê zêde ê ku negihîştiye wan em didin wan. Bi wî hawayî caîz e dibe temîna teawunî. Temîna teawunî. Wî wextê em dikarin bêjin ev temaşevanê me bila herin va bankê fînans banka vê durumê ji wan re bêjin ji xwe ew zanin usûlê wê wa haydar jî bikin ew ka wa îşleyşa wa helal e mesela. Ku wextê bidin wan helal e karin qas xwe bikin. Baş e Sêla. Ji Heqarî temaşevanê me li benda me ye, me wî sekinand. Alo. Alo. Kerem kim xêr hatin. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Gotineke min heye ez we re bêjim em xelkê Batmanê ne. Ser çava ser çava elo sehla. Qurbana te me wele lawikekî min heye xulamokekî we heye. Hema qe qederê Xwedê nabe ez heqa digerim, heqa digerim. Qe qederê, qe îşî wî lê nayên. Min jî got hema ez ê bêjime xoce bira çê re dua bike. Û dixwazin wî bizewcênin û lev nayêne wilo. Levê? Hûn dixwazin wî bizewcînin lev nayê, îşê we lev nayê. Dengê te nehate min. Ê ne tu televîzyona xwe negirtiye ji loma dengê min nayê. Televîzyonê bigirin. Belê ev bigirim. E bila sêda jê re dua bikê. Bidê erê min bila xoce jê re dua bike qe yanî îşî lê nayê ez digerim lawikî nabim ez digerim yanî îşî qe lê nayê min jî got ez ê bêjime xoce ka xoce qe jê re çi dibêje. Tamam tamam inşallah me seyda re bêjin bila jê re dua bike inşallah. Îzna Xwedê wele me qe me qe niza çi ye ma yanî îsal 5 sal e jî eskeriya xwe kiriye. Tamam. Tamam inşallah me seyda re bêjin inşallah seyda wê dua bike. Xwedê ji te razî be tê me destê seyda zaf selama seyda ke. Aleyküm Ser çava ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Dest çavê min de xatirê we. Manetê Xweda bi xêr û selamet bin. Diyarbekir benda me ye. Alo. Alo, selam aleyküm. Aleyküm selam, xêr hatin. Sağ ol, Xwedê xêr, Xwedê te razî be, Fedon baş inşallah. Elhamdülillah, min hetiya we divê selametiya we dixwazin. Fedon me çi pitikê bikrana? Kerem kin. Ew min got, ew nêzîka 5 sal berê min mîktarek pere deyn dabû yekê. Got pere tune, duruma min ne misaîd e. Va nêzîka 5-6 sal derbas bû. Belê. Îja mesela min peretî dayê, em bi îro tu wî deynê xwe bide ew pênc sal berê wî mîqtarê bide xwe gorî îroyê bide, bi çav bike çi ne. Tamam. Em ji seyda pirsê inşallah. Ê tamam Allah te ser çava. Ser çava Xwedê îşê we rast bîne inşallah. Belê Seyda, temaşevanê me ji Ewropa got heta niha alîkariyê ku mesela zekatê me fitrê me çêdibûn me dişande Tirkiyeyê ji bo ve medresê me yê Tirkiyeyê. Ama dilê me heye ez îsal hemîkî bişiyên me Gazeyê Seyda çi dibêjî? Ewil û bêjin Seyda pê re ez jî ez ê qenaet. Wala ez bim nîvî bide medresa nîvî biçîne Gaze. Newsa Seyda. Çünkü hakikaten ev xizmet gereke bidome newsa Seyda. Xizmet gere bê kir. Mesela bi medresa re ana medresê me ji Filistîn re pir yardım dikin. Yani ku medresê me güçlî quwetlî bin inşallah Filistîn jî güçlî quwetlî dibe. Belê. Îcarê mesela bi her haway. Xwe ji her du xêra jî bila mehrûm neke. Mehrûm neke mesela nîvî bide wî nîvî bide wî çêtir e. Baş e Seyda. Xwedê ji we razî be inşallah. Temaşevanê me vêga got işte kurê min heye ev çapê sal eskeriya xwe kiriye û bir türlü îşê wî lev nayê. Seyda em dixwazin dua bikê û çi Xweda îşî wî li hev bîne Xwedê Teala inşallah ew ê îşî wî vebibe. Mesela Xwedê Teala Teqdîr kiriye wextê qedera wî hat vücûdê ew ê îşî wî bi qede wê here serî. İnşallah Teala Xwedê îşê we rast bînê temamê misilmana jî inşallah. Stenbolê li benda me ye. Alo. Alo, selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be Xwedî. Seyda ez ê Seydayê Mela Enwer tiştekî bixwazim. Kerem kin. Bavê min berî niha bi sê sala rehmet kir. Berî ku rehmet ke ji ji diya min re wesiyet kir. Got wesiyeta min li te de xaniyekê asas di xaniyê ya yekê di qat heye û yekê yek qat heye. Ji bavê min ji diya min re got wesiyeta min li te gerekî sê heb qîzê xwe dan her siya jî qelenê wan stendin herkî di cotek bazin stend. Gotî wî xanî bifiroşe tê van her sê qîzê min tê bazinê wan bide wan qelenê wan. Hinga tune bû feqîrî bû hetiye yanî stend bi kurê xwe vedikir. Îja diya min jî got ez ê temam ez ê bipirsim ez ê bidim. Îja vêga birayê min hinek jê dibên em wê wesiyetê em qebûl nakin. Ecêba gune ye yoxsa gune dikeve stîwan yoxsa go ez gerekî tu wî xanî jî tu nede kura bide qîza. Tu bifiroşî jî tu bidî qîza yanî kurê min tu tiştek nekirine qîzê min gere tu wî xaniya jî gunê xiste stiyê diya min û go ku tu gere tu wesiyeta min cî bîne. Tê vî xanî bifiroşe, tê pê here hecê, tê her sê qelenê qîzê min bide û jê pê ve jî ê mayî ji tê pere bide qîzê min. Belê. Îja nizanim em ji dibêjin va tiştekî wiha heye, birayê min wan jî qebûl nakin. Tamam. Em Seyda pirsin ka Seyda çi dibêje bila. Tamam şeva we mîne xweş bîn. Amîn. Emanetî Belê dîsê Stenbol benda me ye. Alo. Stenbol bi xêr hatin. Dengê televizyona xwe bigirim xêra xwe. Dengê televizyonê bigire. Dengê televizyonê bigire. Kerem kin. Alo. Kerem kin xuşkam. Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêra xwe wela kurekê me jî heye em di nav di qederay ve nabe. Belê. Û em çiçin em pirsin çawa jî dikin qederay ve nabe û îşê wî jî li hev nayê. Belê. Û seyda dua dixwazin. Kurekê min jî zav rehet dize bi Xwedê. Tamam. Em xalê mala Enwer jî nakim bila ji me re dua bike xalê mala Enwer. Tamam. Tamam inşallah em ê seyda re bêjin. Paşî bila. Ama ez xelqê Weysil Qiranim ez bi Stenbol rûtinêm. Ser çava, ser çava inşallah seyda inşallah dengê we Bila dikê. xalo ji me re dua ke hûn her du jî ji me û zarokê me re dua kin Xwedê ji we razî be. İnşallah, inşallah, inşallah. Xemtiya me heye hûn ji me re dua kin. Xêr û selamet bin. İnşallah seyda dengê we dikê ve dua bikê biz Tê me destê we her du ka je zêviya dua dikim. Xwedê ji we razî be inşallah. Xwedê ji we rast bîne inşallah. Seyda temaşevanê me got berî pê şeş sala min pere dabû yekî bi deyn û hê jî nedaye min. Gava ku bidê ez wî pereyê dijê bistînim an li goriya îro mesela ew pere qîmetî çiqas e li wê goriye bistînim kîjan? Were pere pênc sal berê û heta ana pere biye xwelî. Belê. Yanî mesela cumhur dibê çi dayê ew e. Lakîn mezhebê Îmamê Malik. Cumhur mexseda we ji bo ku temaşevanê me fêm bikin yanî. Yanî çoxunluğa alima. Çoxunluğa alima dibê çi dabê wê wî bistîne. Ew wî bistîne. Lakîn Îmamê Malik, Îmam Yûsif pirî ulemayê esrê dibên mesela değera pere ew qas şikiyaye. Heta mesela Îmamê Malik dibê ku 6% derece de dereca pere bişkê Mesela ew ê bi qîmeta wî bistîne. Wê çaxê qîmeta wî bi çi zêr pê dihat ew ê wî bistîne. Îcarek mesela ku viya feqîr be nikaribe bide dîsa tu wî pereyî jê bistînî çêtir e. Perê ku dayî. Lakîn ku karibe bide û perê destî wî de hebe li gorî mezhebê Îmamê Malik mesela wê ana ew pere çiqa Pê zêr tê stendin wê çaxê bi çiqayî dihat ew ê bi wî hawayî bide. Baş e Seyda. Temaşevana me dîtirê got bavê min wefat kiriye berî salekî. Ji diya min re gotiye wesiyet kiriye got du xaniyê wî hene. Gotiye yekî ji vana kê ev qîzê xwe hinga ku dana qelan standine, bîlezik standine. Gotiye ji bo va bîlezikê wana kê gêrî bidine wana kê wî wî xaniyekî ji wana kê bifiroşe û wî pereyî bîleskê wa hersêk qîzê min bida wa nake kan hom ji vî gunhê xilas bike. Lê belê îro birayê me hinek birayê me vê na qebûl nakin vê wesiyeta bavê me bi cî nayînin. Hukmê vê çi ye Seyda yani? Ana eviya bavê wan wesiyet nekiribe jî ew qelen ku stendine bazina stendine gere ana bavê wan piştî ku miriye ji malî wî wî qelenî derxin Guneş tiyê bavê wan derkeve qelenê ê ku ji wan stendine gere bidin wan. Welew wesiyet nekiribe jî ev yanê malê heram e. Mesela ew bazina bi heramî stendine gere ji malî wî derkeve bidin xweyî. Û ê dinî jî mesela malê mîrasê ye. Malê bavê wan ê mîrasê ye lîzekerî mîslu hezil unseyeyn. Mesela para kura du qatî ya qîzayê bi wî haway ew ê teqsîm bikin. Mesela ji guna xelas dibin. Baş Seyda Xwedê ji we razî be. Yani ji xwe zaten wê wesiyetê gerek e ku qîmetê bavê wan li ba wa hebe, gerek e bavê xwe ji wî ezabê xilas bikin. Ne wilo Seyda? Bavê wan mesela wî qelen stendiye îro Li wan xerc kiriye, ji xwe li wan xerc kiriye. O mesela li wan xerc kiriye gere îro ew wî bavê xwe ji wî halê xilas bikin. Ji wî gunayî xilas bikin. Û ji xeyrî wê nakeyî Seyda hûn dibêjin ji xwe zaten ev qîzê hanêkê jî Di mîrasa yanî di malê wî bavî de weke kura ew jî xwediyê heq in di paye wa payeke va nake. Di payê kura ye parkî qîza ye. Gereka Gere bi wî hawayî bê teqsîm kirin. Baş. Indî xanî dibe, indî çi dibe ew ê bê fiyet kirin ew ê wisa bê teqsîm kirin. Baş e serê xwe ji we razî be ji Mêrsînê temaşevanê me li ser xetê ya. Alo. Alo. Kerem kim xêr hatin. Xwedê ji te razî be, rehmet bê bavê te be. Xwedê ji we jî razî be, kerem kin. Pirsa me em sedeqa xwe bidî Umut Karwanî. Sedeqê xwe. Baş e an ne baş e? Tamam. Ka em ê sêda pirsin inşallah. İnşallah bila sêda bê bidne ku dê bidne wir. Baş e. Emanetê Xuda bin xêr û selamet bin Xwedê qebûl bike. Diyarbekir li benda me bû. Alo. Alo. Xêr hatin kerem kin. Merhaba. Serçava ehle ve sehlen. Ee, bir sorum olacaktı. Buyurun. Ee, benim eşimin amcası abdesti kırılıyor mu kırılmıyor mu benden? Eşinizin amcası. Evet, yaşıtlar ikisi de. Tamam. Yani abdest tamam. Abdesti bozuyor mu diyorsun? Evet, abdesti bozuluyor mu bozulmuyor mu? Tamam. Var mı başka sorunuz? Ee, başka bir soru daha var. Buyurun. Ee, biz kendimize dua mı etsek iyi yoksa hocalar bize dua etse mi daha iyi? Evet, onu da soralım inşallah Seyda'ya. Sen Kürtçe anlıyor musun cevabı? Hep anlıyorum. Tamam. Tamam. Çok Allah'a emanet. Allah razı olsun. Allah'a emanet. Programlar inşallah. Selamet. Seyda. Temaşevanê me got dîsa maalesef Seyda van wextê paşî de heqîqeten gelek aile ji zarokê xwe muzdarîp in. Yani mesela ev temaşevanê me jî got ez dixwazim ji bo kurê min Seyda dua bike. Yani îşî wî lev nayê, zewaca wî nakê, bi tulu nabê nasîb. İşte tabii ew dibê qeder hatiye girtin, tiştekî wisa ji xwe Qeder nayê girêdan. Nayê girtin, wisa sida. Win çi tewsiye dikin û dua ji wan kere bikin seyda bi xêra xwe. Ê wala em ê dua bikin Xwedê Teala îşî li hev bîne Xwedê Teala yani nisîbî fire bike û Xwedê Teala û bila sabr jî bike ne wisa cehdê jî bike sabrê jî bike hêviyê xwe qut neke inşallah. Û dua bikin jî pê re inşallah Xwedê Teala derê rehmetê veke. Bi izna Xwedê. Temaşevanê me got mam sedeqê xwe bidine Umûd Kerwanî sêde hûn tewsiya we jî. Ji xwe mesela Umîd Kerwanî ana Umîd Kerwanî mesela diçîne Filistîn diçîne medrese en cê ew güvenilir Umîd Kerwanî yani. Belê tewsiya sêda jî ew e. Temaşevanekî me dî jî got got me qey destmêja min pîreke sêda got me destmêja min ji apê zilamê min dişkê an naşkê? Dişkê. Dişkê. Ji apê zilamê Çiqa îxtiyar jî bê wisa seyda. Nîkaha wan mesela ku li hev bibe destmêj dişkê. Belê seyda Batman benda me ye. Alo. Alo Batman. Alo. Xêr hatin kerem kin. Dengê te nayê Batman? Seyda selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin kerem kin. Xêra Xwedê te be Seyda Xwedê ji te razî be. Ser çavê we jî. Keremdar be Seyda. Dengê televizyona xwe bigirin. Dengê xwe kerema xwe dengê televizyona xwe bigirin. Seyda zekat li wextê li kurik dikeve li keçikê jî dikeve Seyda. Çawa yanî keça xwe mirov bide keça xwe? E wextê zekat li Bidê kuril mesela keçê jî dikeve min dixwest ez wê sibeh. Yanî keça ku zewicî bê an ya ku li ba mirov? Ya zewicî jî ya ba mirov jî seyda. Erê. De ka em ê sida pirsin inşallah. Ê tamam seyda ma. Tamam ser çava ser çava. Selam Diyarbekir aleyküm selam ve rahmetullah. Diyarbekir benda me ye. Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam Diyarbakır bi xêr hatin. Serçavê ma be ez bisime qaretê da bismin ji wer digerim. Serçava ehle ve sehlen bi xêr hatin. Min sualekî min hebû kî min ê bigotana bavê min ji ber pênc sal berê rehmet kiriye. Rehma Xwedê lê bê. Xwedê ji te razî be. Bavê min a rehmet nekiribû boraqa xwe dabû em bên gava da diya min wana jî kiribû şirîkê boraqê. Erê. Anaka diya min dibêje ki ez karim boraqê fîsal xwe bidim nikarim bidim. Ez wî pirsê xwazim hîn bibim. Tamam ka me pirsin inşallah. Tamam Seyda em programa ser xêrê Ser çava ser çava. Ser çava emanetê Xwedê bin. Ser çava. Belê Seyda. Tabi ev temaşevanê me pirsekî jî kiribû. Gotibû em ji xwe re dua bikin baş e an em bêjine Seyda we ya xwe te bêjine hineke dîtirê bêj me re dua bikin baş e. Ê wala însanê ku duayê wî qebûl bin, însanê qenc bin meriv ji wan re bêj me re dua bikin baş e. Û meriv jî ji xwe daîm kere ji xwe re dua bike. Pêxemberê me aleyhîsselatu vesselam dibê ed dua û muxul îbadetî. Dua beyînê îbadet e. Heta Xweda dibê lewla duaukum ma ye'beû bîkum Rabbî. Eger ne ji duayê we biya Xwedê Teala qîmetê nedide wan. Û Xweda dibê ud'ûnî estecîb lekum. Ji min dua bikin ez duayê we qebûl bikim. Meriv jî ji xwe dua bike û meriv ê ku teleba Duayê wan umîda ku qebûl dibin jî meriv ji wan telebe bike, ji me re dua bikin baş. Özellikle xiyaben îga Musulman pey hev re ji hev re dua bikin, duayekî meqbûl jî ew e ne wisa mo xwe ji her du ka jî mehrûm nehêlê. ku bi xayîb piştî ev ji hev re dua bikin en duayê zû meqbûl dibin ew in. Belê sêre Xwedê ji we razî bê. Mêrsîn li benda me ye. Alo. Alo. Bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be inşallah Seyda. Xwedê ji we jî razî be. Şalin baş inşallah. Elhamdülillah em hûn baş bin selamet bin Xwedê ji we razî bê. Kerem kin. Ew çanin baş in. Elhamdülillah Xwedê ji we razî be. Dengê televizyona xwe bigirin ji bo ku em je fêm bikin. E tamam. Kerem kin. Min pirsa tiştek mesela fitre me da dibin fitre ji şehir dernakeve yani 20 kilometre ne tiştekî wisa heye. Tamam em ê sêde pirsin. Û ye jî seyda bo ji bo gade tiştekî dibêje mesela ew şêx û alimê time mira wî çax ji bona gade yani tiştekî nake ne ewa mirîdê wan zaf e tiştê wan zaf e ewa çankî dibe şeyda mesela ew jî seyda ne çevre wa jî zaf in yani yani ewa însan çankî em ê şiyar biker înşallah. Da Xwedê me tev de şiyar bike înşallah em ê sêda pirsin vê meselê jî. Ê ser çavan xêrê Xwedê. Emanetê Xuda bin, bi xêr û bi selamet bin, Xwedê we muhafaza bike. Razî ji me re dua ke, ji ummetê re dua ke inşallah. İnşallah em ji hev re dua bikin, hûn ji me re bikin, bi xêr û selamet bin. Stenbol benda me ye. Alo. Alo, iyi akşamlar hocam. Hayırlı akşamlar, ehlen ve sehlen. Ee, benim sorum olacaktı. Şey bu ölülerin istikakı hakkında bir, biraz kafamı karıştıracak bir şey var. Bunu İslam'da yeri nedir? Biz aydınlatır mısınız bizi size zahmet? Tamam, tamam. İyi akşamlar. Hayırlı akşamlar, Allah'a emanet. Kürtçe Kürtçe söylese anlarsınız. Fark etmez. Ben Kürtçe kendimi ifade edemediğim için Türkçe sordum. Tamam, İstediğiniz tamam. gibi söyleyebilirsin. Tamam. Teşekkür Peki, ederim. İyi peki akşamlar. Allah'a emanet olun. Selametle inşallah. Ee, Seyda e, ev zekat Mesela kur û keçê ku li ba mirov bin û ê ku ayrî bin. Mirov çawa zekat Ana bixwe de çawa zekat. hukmê? İmamê Şafii dibê li kura diçe kur ku ne seqet be, ne nexweş be û ne tevî meriv be û ayrî be û bixebite îdara xwe neke meriv kare zekatê bide çimkî nefeqî û listî meriv de ne wacib e. Belê. Lakîn li gorî İmamê Henîfî, İmamê Ehmed, İmamê Malik Însan nikare bide kurê xwe. Zekata bava li ewlada naçe ya ewlada li bava naçe. Îcarê mesela di vir de wextê Îmamê Şafî dibê ku kur bixebite û mesela îdara xwe neke, ne seqet be, ne nexweş be, seqet û nexweş be, ji xwe qûtî wî nefeqî û stî bavî de wacib e. Hingê nikare zekatê bide. Nikare zekatê bide. Wextê ku ne nexweş be, û ne seqet be û bixebite îdara xwe neke kare bide Îmamê Şafî dibê. Ewsa û ya keça Ê sêda? keça jî keç ku li ba bavê xwe bin heta nezewicin nefeqê wan stî bavê wan de wacib e. Heta Yani bizewicin nikarin zekatê bidine wan. Nikarin zekatê bidin wan. Heta zewicî bin jî mêrê wan wan berde yaxud mesela bimire ku werin bikevin tevî bavê xwe dîsa bav nikare zekatê bide wan. Lakîn ayrî bimînin zarokê wan hebin Feqîr bin bav kare bide wan. Û ji xwe ku keç û kur li ba mirov bin her hal û kar de zekat li wan Zekat li wan naçe. Baş e Seyda Xwedê ji we razî bê. Temaşevanê me got bavê min berê ku wefat bikê qurbana xwe dabû ji xwe. Û diya min jî ortax bi demekê heywana mezin daye. Feqet diya min vêga tekrar dixwaze ku qurbanekî bidê makarê bidê. Ana diya wî qurbanê bide, bav jî bike şirîk dibe. Yekî qurbankî bide welew heywankî biçûk jî bide, kê bike ortaxê xêra wê dibe. Yanî heywanê biçûk ser navê yekî tê qurban tê serjêkirin. Lakîn meriv kê bike ortaxê xêra wê dibe. Îcarê mesela ku zilamê wî rehmet kiribe, mesela ku wesiyet nekiribe dibê nabe. Mesela ewlad kare ji ber bavê xwe va. Mesela qurbanê bide lakîn pîrek nikare bide. Sanki weke ku temaşevanê me digot sêda yanî diya wî vêga dixwaze hanî her çi qeder bû bê ortaxê wê heywana ku bavî dabû jî lê belê dixwaze careke dî ji bo xwe bidê. Ma kare ji bo xwe bidê. Ji bo xwe bide lakîn kare zilamê xwe jî bike ortaxê. Heywanekî mezin bidê. E kare mesela bike ortax. Yanî karê bidê. Em dikarin bêjin karê bidê. Baş e. Hinek pirsê ku destê me de hene sêda em dixwazim ji wana dest pê kim. Temaşevanekî me got ev fitra ma mirov dikare ji bajarê ku mirov tê de bişiyêne dever nedîtir hinek dibêj 20 kîlometre mirov dûr nikare bişiyêne û çi dibêjin ez xulam. Wala fitr zaten hindik in. Meriv fitra di şehrê meriv de ê ku muhtaç hebin meriv bide wan çêtir e. Zekat dibe mesela pêxemberê me sahabiyê xwe dişand Yemenê ji Yemenê zekatê danîn Li Medîneyê dan sehabiya. Û mesela wexta ku dewlet be ji xwe li ku derê feqîr hebin den wan. Wexta ku însan bi destê xwe zekata xwe bide. Mesela merivê te li vir Îstanbulê tu nediye wê li derê feqîrî mîne tu karî bidiyê zekatê. Lakîn fitr meriv ê memleketê xwe ê nêz bide çêtir. Mesela em bêjin tevlî wî qasî jî yekî fitra xwe ji Stenbolê şiyanda Batmanê. Di stûyî de dimênî qeysê de. Stûyî de namîne lakîn. Ya baş ew ku cih de bide. Cî de bide çê. Tamam sêde xwe dijwar razî bê. Dîsa vî temaşevanê me gotiye ev Xezze halê Xezzeyê ew bi vî dirûma hanêkê de ye. Efqa alim, efqa şêx, efqa mirîd. Çima tiştekî nakin? Keennehu çima vî milletî şiyar nakin? Çima vê meselê nayîne rojevê û Û millet vê manê de şuurekê îslamî nadin. Walla ez bi xwe jî şaş mame. Di mesela Xezzayê de mesela meriv dibê Xwedê Teala vayê du sal e. Du Remezan çû. Di Remezanê de ji serê Remezanê heta binî Remezanê di limêjê de li secdê de li Amerîka û Îsraîl nifira kiriye. Û mesela bi tûn misilman jî dikin, misilmanek şuûrlî. Û mesela Xwedê Teala hê jî bi destê Îsraîl re tîne. Û mesela bi destê vana re nayne, vana jî sebir dikin. Lakîn Xwedê Teala bi îzna Xwedê wê nêz da cewaba yanê ew ka Îsraîl bide ew ê ezab wan da bişîne bi Îsraîl û bi Amerîka, Amerîka û Îsraîl ew ê Xwedê Teala wan yox bike. Mesela ev ya kesî nesa Quranî Kerîm e Xwedê Teala dibê we ve qedeyna ila benî Îsraîle fil kitabî le tufsidunne fil erdî merreteynî ve le te'lunne uluwen kebîra fe îza ca we'du ulahima be'esna aleykum îbaden lena ûlî be'sin şedîdin fecasu xîlale diyarî ve kane we'den mef'ûla. Hûn ê du cara riyê erdê de îfsadê bikin, hûn ê alî bin, xalib bin. Mesela berê jî îfsadê pir kirine, Hezretî Yehya, Hezretî Eş'iya, Hezretî Zekeriya şehîd kirine, lakîn wê çaxê uluwa kebîr ji wan re çênebûye, îfsadê kirine, alî nebûne. Lakîn ana Seyîd Hewa mesela ser Quranê tefsîrkî çêkiriye dibê hem alîbûn hem xelebet. Mesela îfsad hem uluw ji wan re çêbûye, îcar cara paşîne înşallah wê Xwedê Teala ji nêz de ecelê wan bîne wê dilê misilmana di wan de rehet bibe û van misilmanê mezlûm e wê zulma wan xelas. İnşallah Teala Seyda Misada Wahhabî Mêrdînê li benda me ye. Alo. Belê. Kerem ki bi xêr hatin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Êvara wan xêr Seydayê min. Xwedê xêrê bidê we, Xwedê ji we razî bê, kerem kin. Seyda suala min bi vî şiklî ez sağlık personelî banka di sê sala carekî perê promosyonê dide me Seyda. Belê. Û min eskeriya xwe nekiriyê ez dixwazim vî perê hanê têxim ber heqê bedeliyê vî şiklî cayîz e ne cayîz e Seyda. Çend hedefalê min jî hene Ew jî eynî sualê dikin Seyda min. Tamam. Kam Seyda pirsin inşallah me taqîb kin. Xwedê ji we razî be. Baş emanetê Xweda bin, Xwedê alîkar be inşallah. Ankara li ser xetê ya. Alo. Alo, selam aleyküm hocam. Aleyküm selam, xêr hatin. Hocam benim iki tane sorum olacaktı. Buyurun, buyurun dinliyoruz. Birinci sorum hocam biz oya örüyoruz tülbentlerin etrafına. Bazı hocalar diyor ki siz örüyorsunuz o günahtır. Siz öbür dünyada kirpiklerinizle onu sökeceksiniz. Bir daha sorunuzu ee, tekrar eder misiniz? Bir daha sorunuzu baştan da söyler misiniz? Evet biz oya örüyoruz. Dantel, oya, tamam. el işi. Tamam. Ee, bazı hocalar diyor ki siz onu örüyorsunuz günahtır. Onu örmeyin. Öbür dünyada kirpiklerinizle sökeceksiniz. Hı hı. Ee, bir de hocam eviniz kiradaysa onun zekatı nasıl ayarlanır? Evet. Onunla öğrenebilir mi hocam rica etse? Zeka yani kirayı siz evi kiraya mı vermişsiniz? E, ev kiradadır senelik zekatı nasıl oluyor, nasıl veriliyor? Tamam. Tamam hocam teşekkür ederim. Allah'a emanet. Belê Seyda vêga bi rastî te dî ev temaşevanê me ku behsa ku alim şêx çima ew kî nakin ji vê pirsa wî na aslında ez şexsen vê wekî dikim Seyda yanî xelqê me dixwaze alimê we dixwazin şêxê we dixwazin zanayê we nake di vê mesela Xezzeyê de pêşîvantiyê ji wan re bikin. Di we'zê xwe de heq jî wisa ye. Melayê camiya di we'zê xwe de vêga em dê em nikarin hana herbê. Erê em nikarin herin herbê. Ma em nikarin camiya xwe em dua ji wan re bikin. Ma em nikarin kursiyê xwe behsa wan bikin. Karin nifira li Îsraîl bikin, em karin ji wan re pere bişînin. Ev ya mesela tiştekî ku yekî ku neke dêmek Yani pêşîvantî ev e ez xulam di rojê halo da şivantî ulema werethetul enbiya ku vêga pêxemberê Xuda aleyh selat weselam sax bûna di vê dirûma hanêkê de wê nava vê ummetê de ji bo meseleke wisa wê ev ummet çawa kirbana. Yani heqeten ev ev jî mesuliyeteke Xuda me efû bike ya Rabbi. Şêxê me gurewa xwe na. Erê wallah. Xwedê me tev da me tev da şiyar bike wezifa xwe bike bîne cî. Ser temaşevanekî me got. Îsqat çi ye? Îsqata miriya, heqîqeta vê çi ye? Çawa werê da? Hûn çi dibêjin bi kurtayî seyda? Îsqat mesela yekî ku rojiya wî ya qeza hebe û mesela rojî negirtibe ya xwe nikaribe rojî bigire gerek kefaretê rojiya xwe bide. Mesela Saxîtî. Saxîtî gere bide. Wextê nede bi mir jî gere ji malî bê derxistin bê dayîn. Yekî sond xor be li sonda xwe qelibî be sonda xwe mesela bi cî nanî be gerek kefaretê sondê bide deh feqîra. A mesela îsqat Yekî ku derew kiribê. Mesela derew kiribe derew mesela kefaretê derewa mesela ew indî Ê gunehkar dibe. Yani ew nabe mesela kefaret ê rojiyê ê sonda ye. Kefaretê rojiyê û ê sonda ye. Wextê ku yekî heyata xwe da nedabe, wextê mir gere bê dayîn. Mezhebê Îmamê Şafî de piştî mirinê gere bê dayîn. Mezhebê Îmamê Henîfî de dibe ku di heyata xwe da nedabe merivî nedin kar nedin. Lakîn bidin çêtir e. Îja mesela Kefaretê mesela li mêjê tune ye. Kefaretê mesela yekî sedeqe bide, sedeqa bide dibe kefaretê her tiştî baş dibe yani. Baş e sêra Xwedê ji we razî bê. Promosyon evî temaşevanê me got yani min eskerî nekiriye ez vê promosyona ku ez distînim bedelî eskerlik ucreta wê nake ez ji pê li wê ve bidim ma çê dibê. Ma Ev promosyon faîza meaş e. Faîza meaş e tiştê ku ji bankayê bê stendin faîz kes nikare ji bo menfîeta xwe ti tişkî re nikare qulanmîş bike. Gerê îlla bê dayîn ji feqîra re ji fiqara re yaxud ji medresa re yaxud pê rê bê çênkirin mesela tiştê ku însan tev jê menfîet bînin ji menfîeta xwe ya şexsî re însan nikare qulanmîş bike. Baş Seyda. Saada we hebe Gaziantep benda me ye. Alo. Alo hayırlı akşamlar hocam. Hayırlı akşamlar. Hocamıza bir sorum olacaktı. Buyurun. Biz Şafii mezhebindeyiz. Evet. Ama fazla Şafii mezhebiyle ilgili bilgimiz yok. Hı hı. Bir tane ilmihal aldık Şafii ilmihali diye. Okuduk ama pek bir şey anlamadık. Ya Seydamızın böyle hani bildiği bir Şafii ilmihali varsa acı Bize ismini söyleyebilir mi? Biz alıp da okuyalım. Tamam. Tamam. Oldu. Kolay gelsin hocam. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Bele Seyda. Urfa serxeteya. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bixêratin. Êvara xêr baba. Xwedê xêrê bidê we, rehmet dê bavê we, Xwedê ji we razî bê. Urfa. Du fikrê me hebûn. Bi gol va ne roj me rojî Careke dî bêjin. Got 29 roj me rojî girt va riya me ne karin bigire qeza bikî mesele. Êda. Tamam. Wa dijî bi got em çûn em çûn emrê me tobe kir me ew ew em hatin ra îzer xanima min Min diqeherîne û ez pey meyva jê re dikim ve gunê wê heye tune yê. Tu tu çira pê dikî? Erê ya wa pê re ew wê pirê qirên dikim ez mesela Lê min de dipeyivî mesela divê divê tu wa bi ku tu rûve diketî tu rûve karekî nake îje mekinî min. Çira neke. Neyse em ê seyda re bêjin inşallah teala. Baş e? Darê vara mî xweş. Xwedê rehetiyê bide we inşallah. Tu çûyî umrê xwe de ji te re te xwe paqij kiriye tu çûyî re bikê maçiyê dibê. Ê ma nasekin min qeherî min min qirê ji min re qirên dike û diku dibê tu wa diku wa diku. Tamam. Em ê seyda re bêjin ka seyda çi nesîheta bike inşallah lê guhdarî bikin. Ser çava. Wele nasekin me me dibê dibê ji hûn nabe mesela ez nexweş nigê wê bêşê dibê niyê min bêşê serê wê bêşê niyê serê min bêşê. Ê ma ena doktorim xestexane li virayî ew li virayî îlac pir. Tamam. Xwedê selametiyê bidê wê jî û bidê te jî. Û Xwedê xweşiyê bidê nava we. Tamam. Ser çavê. Müslümana Müslümana bin zilmê derxe. Amîn. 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 Xwedê ji we razî be. Xwedê rehetiyê bidê we. Şeva mêlê xweş. Hela wesar hela wesar. Seyda temaşevaneke me got ez el îşî dikim oya muhtemelen belkî tedî resma çê dikin, çîçeka çê dikin, gula çê dikin bi oya bi dersiyê. Melekî gotiye wisa yanî çêkirina wê nake ne caiz e. Hûn çi dibêjin ez? Wala heykel bin ne caiz e. Mesela bi ta çêkin bibe heykel heykelê tamam ne caiz. Nasê de oya işi ne hem nizanim eger ku weke heykela çê bikin. Necaiz e hûn dibêjin? Necaiz e lakin ne heykel be çîçeka û heykel jî heta bi şeklekî pê yaşamîş nebe ew jî caiz e. Baş e Seyda. Tiştekî dî jî got got xaniyê min ê kirê heye dime bi kirê zekata wî nakê ez ê çilo bidim? Zekata wî kirê ku sal ser derbas be bi kirêya wî nîsab gije nîsabê ew ê bide ku ne gije nîsabê nade. Belê Seyda. Yanî ji bo ku fêm bikin carna temaşevanê me zimanê ew kê fêm nakin ez berî xas ez tekrar dipirsim Seyda. Yanî Seyda dibêjê dibê ew kiriya wî xanî ku distînê ji xwe re mesref kir tiştê jê zêde jî ma danî ser hevdû gava sal qediya gihat bê hedê zekatê yani mesela 85 gram zêr ku bigihîje kê hingî zekat lê dikeve negihîje jê lê nakeve. Tamam Seyda. Temaşevanê me Dibê ez ji mezhebê Şafî me ama ez di heqê mezhebê Şafî de tewkeke min tune ye. Yanî sêda kîjan kitabê tewsiye dike kitabekî kin ku xweşkê jê fêm bikê tewsiye we çi Kitab ev îlmîhlal pir derketine. İlmihlal İmam Şafî. Ama bira yekî ji xwe re ew ku bike wê tevekê wê jê îstîfade. Yani çi îlmîhal jî bin ferq nake. Belê seyda. Dîsa temaşevanê me dibêje ev Remezan 29 bû. Keennehu rojek kêm e qey ecebe em rojekî qeza bikin çê dibê hewce? Na mesela ji xwe Remezan 29 û pêxemberê me neh sal rojî girtiye 29 a girtiye. Belê seyda. Tam û û dîsa ew kî kir ku ez û pîreka xwe çûna Urfa em çûna Umrê û pîreka min dibê ki qey gazna jî dikê ka çiye ferhasi dibê ez cara sixêva pê dikim ma seyda çi dibêjî Pêxemberê me dibê eddîn û en-nesîhet û eddîn û en-nesîhet û eddîn û en-nesîhet. Dîn nesîhet e, dîn nesîhet e, dîn nesîhet e. Pîreka te tiştê muxalif kir lê nesîheta bike ew jî bisekine û tê jî îcab nake tu çê re bike. Gava jî aciz bû bila bê Xwedê rehma xwe li te ke, Xwedê te islah bike, Xwedê te qenc bike. Nifsa site bila dua jê re bike. Wisa dua bike. Sixêva neke pê gunehkar dibê. Urfa li benda me ye. Alo. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Na xêre de be, şeva we bi xêr û xweşî be inşallah. Xwedê ji we razî bê, rehme li dê û bavê we. Seydam di sorî me di gotinê me ne. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Lawkê xenzûrê me li Almanyayê heft sal heyt sal li Almanyayê kura dişixule. Malka wî jî li wira yî. Belê. Ger xanî ji xwe kredî kişandî xanî pê kiriyê. Belê. Û di va xaniya mesela va perê wî çi toz bû yani helal e heram e û ya qaylê bialim e û dibê ev pere wira kredî bikişînim vira Tirkiyê kanim bişînim bavê xwe ra pê xwe ra xanî bigire nikanim. Ev di sorî de. Tamam, kam seda pirsin. Tamam, Xwedê pêxember ji we razî be. Ser çava, ser çava. Selam aleykum ve rahmet. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Behsê de. Ev temaşevanê me di pirskirin yek jê ku li Bûre em li wê de ji xwe re bi qirêdiyê xanî kiriye li Almanya. Ma bi vênakê gunehkar dibe nabe ke ennehu hûn ji wê re çi dibêjin Sida Ewel? Ana İmam Yusuf, Yusuf Qeredawi. Bes. Dibê mesela li gorî mezhebê İmamê Hanîfî dibê la riba beynel mislimî wel kafirî. Nabeyna Misliman û kafira de riba tune. Faiz tune ya. Faiz tune. Mesela wexta ku li Almanya Xanî bikire here bi qirêdiyê xanîkî ew jî. Yek xanîkî bikire fetwa dide jê re. Îmamê dinê fetwa nadin dibê heram e. Lakîn Îmam Yûsif, Yûsif Qeredawî li gorî mezhebê Îmamê Henîfî û mezhebê Îmam Yûsif fetwa dide ku li wê derê jê re xanî bikire û Mesela bi qirêdî bi qirêdiyê bikire jê re ew Ji vir re xem nîna. Êce ku qirêdî bistînê ji bavê xwe re bişêne. Ji bavê xwe re çênabe. Çênabe. Ji vir re çênabe. Ji vir mesela li vir dewleta İslamê mesela dewlet welew mesela hinkî dibê ne İslam e wextê dewletkî bû İslamî indî li wê derê îbadet serbest be ew İslamî ye Li vir çênabe. Baş e Seyda. Em hatin dawiya wextê xwe Seyda. Eger misade hebe Seyda em dixwazin bernama xwe bigirin. Belê gelê temaşevanê hêja em hatin dawiya bernama xwe. Temaşevanê me yî ku dua ji me xwestibûn ji bo mexsedê xwe, ji bo nexweşê xwe, ji bo îslaha zarokê xwe. Em ewil dibêjin ya Rebbî ew Musulman çi tiştê ku ji te dixwazin û ku bi cî werê bi helalî bi qencî tu mexseda wa bi cî bînî, tu nesla me paqij bikê, tu zarokê me salih bikê. Û van özellikle nesla ciwan ku îro di heramiyeke mezin de ne, kêlîkî berî kêlîkî bi helalî zewacê tu bêxê nesîbê wa derî di vî deriyê hanê ke ji wa re fereh bikê, rehet bikê ku bikijine mexsedê xwe û ji wa nexweşiya ew jî xilas bibin. Yê ku qistexana ne ya Rabbî tu wa ji wa nexweşiya xilas bikê, sihet û afiyetê bidê wana kê. Xusûsen îro me bernama xwe serê wê de jî gotibû behsa Xezzeyê. Xezze derdê me giran e gelî temaşevana. Em dua bikin ji bo Xezze. Em alîkariyê bikin ji bo Xezze. Em ji zarokê xwe re behsa Filistîn bikin, behsa Mescid el Aqsa bikin. Em wa ser vê şuûrê mezin bikin. Em ji cîranê xwe re, ji ehlê xwe re, pîrek di nava xwe de, zilam di nava xwe de Vê mesûliyeta hanê ke em bîra hevdû bînin, mesela Xezzeyê, mesela Mescid el-Aqsayê, mesela me hemiya ye, weke ku di nava mala me de bê em pê mesûl in. Gerek em ji xwe re bêxin derd, em wezîfa xwe bikin. Ambargo, ambargo, ambargo heta ku em karibin em ti malê Îsraîl nestînin. Meyzêne îro xwişk û birayê me li Filistîn, li Xezzeyê ji nêza dimirin. Dev ji her tiştî berdin xwe. Tiştek tune ye ku bixwin. Ji nêza dimirin, em tema devê xwe ji bo ku em xira nekin, em rabin malê Yahûdiya bistînin, ev heram e. Ulema Îslamê hemî kes der vê di huzûra sê de dibêjin, ev heram e, ticareta bi Îsraîl re heram e, alişvêrişa malê Îsraîl heram e. Em rabin bi perê xwe wa zarokê Mislimana bidine kuştin, evanakê heram e. Gerek em vê xusna hassas bibin, ticar li ticareta xwe nexwe, muşterî em, insanê Misliman gerek e em va tiştê hanêk hifza xwe bikin. Evana ne meseleke weke li mêjê ye, ev mesela hanêk weke mesela rojiyê ye, weke mesela îbadete ser me ferz e, gerek em va xusa de em hevdû şiyar bikin, ji hev re bêjin, seydayê me, alimê me, şêxê me em hevdû şiyar bikin. Tiştê ji destê me were em bikin meyzêne îro Musulmanê Xezzeyê art qetlîam roj bi roja dîtirê zêde dibê. Wellahî sibey em nikar vî hesabê hanêkê bidine Xuda. Ya Rabbî tu alîkarê wa bê. Ya Rabbî tu alîkarê wa bê. Ya Rabbî tu wan muzaffer bikê. Ya Rabbî tu Amerîka rezîl bikê. Ya Rabbî tu Îsraîl helak bikê. Ê ku alîkariya wa dikin Ya Rabbî tu wa helak bikê. Ya Rabbî tu vê qetlîama hanêkê ji ser Mislimanê hanêkê rakê. Tu Qudsa pîroz azad bikê. Tu Mislimanê Xezzeyê muzaffer bikê. Tu xwîna şehîda Ya Rabbî tu kafira helak bikê. Bê xêlehî ser wa rakê Ya Rabbî. Tu me ji vê mesûliyeta hanêkê xilas bikê. Amîn welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Temaşevanê hêja weke ku win jî dibînin êca careke dîtirê mewsima mewlûda Pêxember Aleyhisselam dest pê kiriye elhemdulillah Pêxember Sevdarlarî platformî weqfa evîndarê Pêxember dîsa dest etkîliga mewlûda kiriye ya ewil înşeallahu teala vê roja lehdê li Cizîrê wê dest pê bike û jê û pê de jî ev cihê dîtinê jî hêdî hêdî wê dest pê bikin. Em ji vê gava we dawetî va bernameyê hanêkê dikin, em xwedî li li pêxemberê xwe derkevin înşallah teala û em di wan mevlûda de di nava wa etkîlixa de belkî em bi hev re ji bo Xezze înşallah em ê dua bikin. Înşallah teala belkî duayê me li wê derê qebûl bibin. Xwedayê Teala xêra we hemiya mezin bike. Em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekê dî em tev demên xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.